Belê, pêngava 15 Tebaxê me hinekî binirxînin, me got ku çawa weke vejîna gelê Kurd tê pênasekirin, di heman demê de ji bo jinan jî vejîne. Em ê vê mijarê jî bi rojnamevan Êzda Baran re binirxînin. Êzda dem baş te bi xêr hate weşana me. Belê ev bi rojan e rast em li ser 15 Tebaxê girîngiya wê radiwestin. Em hê jî berdewam dike helbet vê gelek dem dewam bike. Lê belê em dixwazin hinekî ji nêrîna te jî bigirin. Bi taybetî em tê dibêjin yanî pêngava 15 Tebaxê ji bo gelê Kurd vejîne û ji bo jinan jî vejîne. Gelo sedema vê çi ye? Çima ji bo jinan vejîne? Belê. Ji bo gelê Kurd jinan ji grûpa xwe heta em bêjin salên salên pir dirêj dema ku rastî qirkirin, tunekirin encak biryarên bi vî şeklî bi rastî jî dihêle ku ev gel careka din hatine gelê Kurd jî em bêjin eger nesihetî çaran de çima weke 15 Tebaxê wek cejna vejînê tê pêşwazîkirin encak gelek serdemê wê hene. Ji ber ku bi rastî jî ew gelê ku rastî qirkirinê bû, rastî tunekirinê bû, rastî hemû kiryarên heyî bû, bi biryarekî wiha bi biryara artêşbûyîna gerîla re ev pêngavê weke nûvejîna gelan binav kir. Elbette dema salên 70 de Partiya Karkerên Kurdistan hate avakirin, ew weke ku Rêber Apo dibêje dema ku hîn ku li gund jê re dibêjin gelê Kurd barekî cihan e ku ça yanî careke din bê darê zindî bikî. Elbette biryara zindîkirina em bêjin gelê Kurd salên 70 de hate avêtin û biryara rêbazê zindîkirina gelê Kurd û gelê em bêjin yê ku herêmê rastî bindestî dikî di sala 1974 de di pêşengtiya fermandarê mezin Masum Korkmaz de hate dayîn. Yani ev elbette li gorî hem diyar hinek ku gerem mirov li gorî konjektûrên wê demê binirxîne. Di salên 80 de cûnteya leşkeriya Fatima ku Îranê li ser gelê Kurd hebû û careke din hemû wê demê li ser tevahî şoreşgerên li Tirkiyeyê hebû û li hemberî vê careke din biryardariya zindanên Amedê wekî di pêşengtiya Sêdê mezin Sêdê ku hîç ku bi rastî wextekî di girêta gelê Kurd de sedema zindan de û biryara ku hate girtin va di ser esas paradigmaya artêşê ku bikaribe destkeftiyên gelê xwe biparêze û bi rêbaza gerîlatî bi li çiyayên Gabarê hate avêtin. Elbette weke we jî diyar kir. Yani hinek bûyer hene ku têkiliya xwe ji ber ku fikrê Rêber Apo rastî jî di bingeha xwe de her tim azadiya jin hewan. Deriyekê jî elbette artêşbûna ku biryara artêşbûna ku hate girtin û bi vê ve girêdayê artêşbûna jin de jin de jî rolekî pir diyarker em bêjin lê. Ji ber ku piştî salên 84an bi taybet jî pêşengtiya gelek gerîlayên jin, gelek fermandarên jin jî bandorekî mezin di mezinbûna artêşa Kurdistanê de ku îro em behsa internasyonalîzma wê dikin rolekî diyarker lê. Îro mesela em dikarin salên notî de behsa Güneş Agal bikin. Belê. Li hemberî dagirkerî, li hemberî faşîzma Tirk bi rastî jî berxwedaniyekê mezin kir û gelê li wê derê heta niha jî eger ku dikarin behsa Güneş Agal bikin û navê wê tevgerîn eger ku zarokê xwe dikin û dikin bêrîvan demek ku li vir de mirov bandora fikrê Rêber Apo ya ku hîşt bi rastî ji tunebûnê hebûn ava bibe û ji vê hebûnê jî bi rastî nasnameya jin derkeve pêşiya em dibînin. Yani ev elbette ji bo yani tekoşîna jinan a li Kurdistanê ku weke em bêjin li çiyayên Kurdistanê weke ji bo jinan jî wargeh jî rastî jî 15 Tebaxê yani girîngiyek xwe gelekî mezin û yani diyarker heye. Em dikarin bêjin ku ez dixwazim vir de behsa bûyerekî jî bikim ku bi rastî tesîra 15 Tebaxê hem li ser tevahî beşên Kurdistanê jî heye. Ez ê vê jî bi bîranînekî bêjim. Belê kerem ke. Bi pêşmergeyekî dêrîn de nîqaşekî me çêbû. Dema salên 74an de dema ku heval Egîd cara yekemîn yani mermiya yekemîn diteqî wê demê dibêje dibû ku agahî ji me re hat gotin cemaetekî li Bakurê Kurdistanê cemaeta bi navê PKK çalakiyên leşkerî li dar xistiye. Û wê demê em jî gelekî kêfxweş bûn ku me got tevgerekî kurdî heye. Nece bikin yanî li vir de aslında pêşmergeyên wê demê ku tabî xwedî rûmet, xwedî keramet in ji bo gelê kurd, ew jî li wê demê meke tesîra aslında 15 Tebaxê çawa li ser Başûrê Kurdistanê kiriye ew jî mesela bi nav dikirin ku raste rast min ev gotinana ji devê wê bi xwe guhdar kir. Yanî got eger ku salên mesela 91 de dema ku adara 91 de li Başûrê Kurdistanê jî şoreş çêbû aslında ku çî tişta şoreşê li Başûrê Kurdistanê em bêjin xurt bibe ya ku bihêle Kurdê li wê derê destkefiyekî mezin bi dest bixin jî careke din ew pêngava mezin pêngava lezînê ya 15 Tebaxê ya li çiyayê Gabarê dest pê kir û beravî çar aliyê welat bû. Îran li mesela Rojavayê Kurdistanê behsa şoreşê dikin. Êdî Kurd behsa artêşên mezin ê netewî dikin ku di nava xwe de gelek netewên pir cuda mesela dihewîne. Enternasyonalîzma wê gihîştiye asteke ewqasî mezin ku li çiyayên Kurdistanê bigire îro îro li Rojavayê Kurdistanê bi navê Qesedê, îro li Rojhilatê Kurdistanê bi navê Yerekê careke din di em bêjin bi navê Rojhilatê Kurdistanê yê Parastina Jin HPG û li Rojavayê Kurdistanê YPG û careke din hemû van artêşana ku derê îlhama xwe girtin em dikarin bêjin ku bi artêşbûna jin yanî li çiyayên Kurdistanê di sala 91 de bi yanî YJA Starê re em dikarin bêjin ku hebûna xwe mayînde kir îro bi rastî jî ji bo tevahî tevgerên cîhanê bûye mînakekê. Niha em lê mêze bikin bi rastî jî li cîhanê gelekî jin di nava artêşa me cihê xwe digirin bes bi çiyan feraseta bi cih kirine ew jî bi feraseta hîs digirin an ji dîrokê heta niha jî jinan gelek caran di nava gelek şera de cihê xwe girtine bes her tim weke hêzekî duyemîn ango hêzek ku bikaribe pêşîn pêşîn em bêjin yanî li kêlekê di we artêşê pêk bîne cihê xwe girtiye. Lê îro em lê mêze bikin ya ku li hemberî dagirkeriyê ya ku li hemberî faşîzmê ji çiyayên Kurdistanê bigire heta bajarê bestên Kurdistanê ya ku şer dide meşandin jî rastî ew jina pêşeng jina Kurd û niha em bêjin gelekî tevgerên cuda yanî em hemû rêxistinên jinan ev hêza jin a ku li çiyayên Kurdistanê ber bi bajêra me delal kir bi awayekî pir pir vekirî dibîne. Ev jî bandora bi rastî jî 15 Tebaxê û yanî di hînê de çend roj e em di rojeva 15 Tebaxê de ne di hînê li Rojavayê Kurdistanê hemû bajaran de 15 Tebaxê. Rêza dixwazim tu eger ku dema te hebe ji bo ku em dema me heye em dixwazin hinekê binirxînin. Bi taybetî te behsa guleyê yekemîn kir. 84an li Êrûh û Dihê hat avêtin û di heman demê de weke silsileyekî îro li Bakur Rojhilatê Sûrî pêgavekî de em bêjin ku xweseriyekî heye, rêveberiya xweser kar û xebat dike. Heta heta destketiyên li Başûrê Kurdistanê jî encama vê yekê ne û HPG û YJA Sar gelek em bêjin dûdirêj weke dîrokekê em bêjin gelek destketî bi dest ket. Ya îro jî behsa hişmendiya şerê gelê şoreşgerî dike. Yani di dema ku em vê 15 tebaxê dinirxînin çima ev qas behsa vê şerê gel ê şoreşgerî tê kirin? Metirsî çi ye? Niha em bêjin ku di vê qayran û kaosa heyî de şerê gel û şerê gel ê şoreşger çiqas dikarê vekirinekê bike? Tu çawa dinirxînî vê? Niha di sala 2014 de Rêbera ku di notê xwe hevdîtinê de gotine ku ya weke ne jî weke berê tê jiyankirin. Aslında ev tespîtekî ku demê bû ku bi rastî hem weke gelê Kurd yanî em bikaribin bi rastî jî lêhûrbûnekî baş bikin ji ber ku me pêvajoyên pir bi têkoşîna azadiya Kurdistanê derbas kir weke gelê Kurd em marûzê rastî ji hişmendiyekî faşîst û qirker hatin. Gelek şoreş jî dibin di şoreş de eger ku şoreşgerên wî welatî ango civaka wî welatî ji hevdu xurt têkoşînekî bidine meşandin ev de nagihîje encamekê an ew şoreşê bixwilibe ew çi hêz wê şoreşê çê kiribe wê li gorî berjewendiyê wê wê li gorî daxwaza wê vegere. Lê ya ku dibe ku asna rewşa Kurdistanê ango tevgera PKK xwe xwe bi navê dem û îro li çar aliyên welatê cîhanê belav dibe ev têkiliya di navbera tevger û gel de. Hemû sloganekî PKK heye dibêjin hemû gel piranî di vê qadan de diavêje dibêje PKK gelek gel li vê derê ye. Eger ku em behsa azadiyekê dikin, eger em behsa şoreşekê dikin, elbet ya ku pêşengtiya vê şoreşê bike, ya ku di nav de bi rastî rolek esasî gel e. Eger em îro mesela dikarin li Başûrê Kurdistanê ne kêm be jî em behsa otonomiyekî Kurdistanê bikin, her çiqas ev otonomî niha di bin destê malbatekî de be, di bin destê em bêjin xetekî noker de be jî ruxmê wê jî eger hinek tişt hatibine bidestxistin em dikarin bêjin ku yanî rihekî gel ê ku azadiyê dixwaze hebû. Esna mînaka herî xweş herî ji ber ku Başûrê Kurdistanê pêşiya wê bû em mînaka wê didin lê em ê tu car nikaribin rastî hê ji vekirin ku îro xetekî noker li Başûrê Kurdistanê tê nasandin ruxmê wê jî gelê Başûrê Kurdistanê bi rihê şerê gelê şoreşgerî asna bersiva Pergala heyî an jî em bêjin xeta nêkiriya heyî dibe. Lê mînaka herî şênber, her bi wate ez niha dikarim bêjim li berbiçav li Rojavayê Kurdistanê ye. Eger di sala 2011 de mesela gel bi xwe biryara şoreşê nedaba û ji bo ku şoreşê bike zarokên xwe bi çek û req nekira, neşanda eniyan de li hemberî çeteyên Elîstan bibin, çeteyên DAIŞ'ê û piştre li hemberî dagirkeriya Tirkiyê negota bira zarokên me şer bikin ev me nikariyan îro qala şoreşekê bikin. Ev jî rastiyekê heye. Ji bo wê yekê jî şerê gelê şoreşgerî eger ku bi rastî jî hemû lingê xwe pêk were elbette şerê gelê şoreşgerî de lingekî esasî em bêjin yanî gerîla be lingê dikir jî em ê bêjin ku gel e. Ji ber ku yanî ev peywendiya di navbera wê de dihêle bi rastî jî Tiştê ku tê xwestin, armanca ku tê xwestin bigihîje jî. Navê heta di sala 15 de jî nebû. Bestê dema şerê Topyekûn yê li hemberî şerên Kurdistanê dihate meşandin, hemleya Êdîbetê li aliyê Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ve hate destpêkirin, wê demê bertekên gel ê heyî heta hîç ku bi rastî jî faşîzma hîn ber paş de diçûn. Îro jî Her çiqasî em yanî em bêjin serhildanên heyî dibêjin ku ne bes e ji ber ku bi rastî jî weke gelê Kurd me pir êş kişandiye êdî êşên ku me kişandine êdî tadeya ku em pê re rû bi rû mane êdî ji bo me bes e ku em dibêjin asta berxwedaniya heyî yanî di nava gel de heta cihê ku mirov dikare ermî binîsîne lê eger ku em dixwazin faşîzm pêk biçe gere biryardariya me ya weke gel gere xurt be ku ji bo em bikaribin Faşîzma heyî pêk bidin û li hemberî wê ew şoreşa ku niha li çiyayên Kurdistanê em bêjin berxwedaniya ku heyî hê tê meşandin û di oxira wê de ewqas yanî kesê ciwan jinê xortên yanî ciwan hemû hebûna xwe feda dikin ji bo bigihîje armanc armancê gere yanî şerekî ku di nav de hemana wê ya herî esasî gel be were meşandin. Belê zor spas dikim Êzda ji bo dema te dema xwe ji me re veqetand kar û xebatê we jî gelek zêde ye. Her hebî quwet bê ji we re serkeftinê dixwazim. Em jî gelek spas dikin careke din wî vê nawa we jî pîroz dikim. Gelek memnûn spas dikim a we jî pîroz be.